Belê di serî de di roja rojnamegeriya kurdî de ku 124 sal li pey xwe hiştin ku yekemîn rojnameya kurdî bi navê Kurdistan bi destê Miqdad Mîr Bedirxan yan jî Mîr Miqdad Bedirxan ve hate çapkirin li paytexta Misirê Qahîrayê gavek û pêngavekî nû an jî wekî şoreşekî di rojnamegerî û ragihandina kurdî de bû. Bi bûneya vê rojê em serî de li hemû rojnamevanên ku li ser xeta rastiyê ji bo doza xwe, ji bo welatê xwe rojnamegerî dikin em pîroz dikin. Salên ku ji wî demî heta niha hatîn elbet gelek pêvajo pêngava re derbas bû. Beriya ku ew rojname were çapkirin rojnamegeriya kurdî an jî ragihandina kurdî di rewşekî zehmet de bû. Belkî gelek dîroka me bi rêya dengbêjî, bi devokî, bi stranan hatibû heta cihekî. Lê dîroka xwe, çanda xwe, nasnameya xwe bi belge, bi rojname, bi nivîskî were çapkirin û bi zimanê xwe rastî jî gavek bû. Her çiqas zextên desthilatdarî, desthilatdar û xwînmijên li ser Kurdistanê, dîsa rewşa wê, zextên ku didîtin, taybet mala Bedirxaniyan, koçberiyên ku çêbûyîn, zehmetiyên her cara dikişandin di nava çiqas sal de tenê çend hejmar çap kirin ji ber ku zehmetiyên ku dijmin li ser wan zextê ku dikirin. Esas wekî firsetekî jî bû, yanî di wî demî de tam di hilweşandina Împeratoriya Osmanî de û pê re Kurd firsendekî wilo bigirin û bikarin gavê xwe bavêjin, mirov baş dibînê. Lê piştî ku di vê astê de ma li van zexta heta cihekî piştî salên 1970 îdî an jî 1980 îdî bi Derketina Tevgera Azadiya Kurdistan re gelek gavên nû yên asta rojnamegerî hatin pêşxistin. Wekî rojnameya yekemîn di nav Tevgera Azadiyê de rojnameya Serxwebûn. Her wekî din Radyoya Dengê Welat, her çiqas berî wê Radyoya Dengê Êrîwan hebû jî li Ermenîstanê lê Radyoya Dengê Welat dîsa bi bi hişmendiya pêngavên nû yên ragihandina azad de wekî 1995 yekemîn Televîzyona Med TV bi pêşengtiya Rêber Apo hat vekirin. Ev gavên gelekî mezin bûn. Bi Tevgera Azadiyê re di asta rojnamegerî û ragihandinê de li giştî Kurdistanê hatin destpêkirin.